Eger wefadarî di nav mirovî peyda bû, di singê mirovî peyda bû, mirov di sihet û xweşiya di jiyara xwe de bînit. Erê mirovê bisilman divêt wefa wî digel Rebbil Alemîn û digel însana çawa bit. Rebbil Alemîn di Suret Nehl ayeta not û êkê dibêjit ve ewfû bi'ehdillâhi izâ âhedtum. Dibêjit ehdê Xwedê bi wefa bi cih bînin heker we bi ehdê Xwedê Teala tiştek bir. Yanî Eger te sîn xwar bû an te got we'd bit ez filan şûlê bû te bikem an filan malê te filan rojê bînim vê tu we'dê xwe bi cih bînî çunkî Rebbil Alemîn te kire hesaba xidan vê emelê pîroz xidan vî vî wefadariyê xidanê vê we'dî. Mirovê bisilman bizanit wefadarî çend ni'meteka mezin e. Wefadarî heker hebit Ni'meteke gelek mezin e. Heker wefedarî nebit, dibînî heker wefedarî di beyna jinê û mêrê mîrê nebit, heyata wan têk çûye her her mişkîla dikin. Wefedarî gel şirîkî de nebit, di şorî de şirîkiya wan ya bêtam e ya bêbereket e. Wefedarî nav beyna mamostayî û qutabî nebit, Ev qutabiya îhtîrama mamostayê xwe nagirt, ev mamosta bi diristayî karê xwe yê tedrîsê li qutabxanê narabit. Çunkî wefedarî gelî bisilmana berê mirovî dete exlaqî, berê mirovî dete rewştekê taze, berê mirovî dete emelê salih.